ایرو سالوگرا حیشتان یا شهادتا اندامی کنسر ریوبر و کوردیناسیونا ایزیدین کجکی مام زکی شنگالیه و بونه روژه هفسرو که پارتیا ایکیتیا دموکراتیک پیده غریب حسو آخوی غریب حسو پیشنگ جواکا ایزیدی مام زکی شنگالی ببیر آنی و بحثا جیان و تکوشیناوی کرو گوت رولا پیشنگتی یا مام زکی دناوا جواکا ایزیدی ده پرهیجا و دیرو کیبو. راستیجی من ناس دکر بری کمکوژی به 2 سالا لی بری کمکوژی 2012 me hevdi dît ez gelek kêfxweş bûm duê hevdîtina Gumel Silêmanî hevdi dît û di aynî wextê de min merex kir ez bibînim ew naskirina me di wê rojê de dema ku me hevdi dî me nizanî ku ez di wê saetê de hevalê zekî ra rûniştime pê hesiyem ku sankî ku zû dem hevdin nas dikim belkî di alî fikir de di alî rihê ku em pê jiyan dikin em hevbeş bin Mam Zekî li Ewropa zate partî nas kir û zû de jî nas kir û bavê şehîdê gîjiyem ji bîr nekim bavê şehîd Sîpan e û ji malbatê gelek tekoşerjê derketine şehîd hatine dayîne ji malbata Mam Zekî civaka me êzdî baweriyek pir mezin di hevalê Zekî de û hemû hevalên ku li piştî fermanê hatin ji bo şengalê kar kirin xebat kirin bariyekî mezin têde dîtin û dilê xwe bi civaka êzdî dişewitî yani ji bo civaka êzdî bi şev rû dixebitî hevalê Zekî şoreşgerek bû welatparêzek bû rewşenbîrek bû zane bû xwedî nerînên siyasî stratejîk pir girîng bû yani Mam Zekî pêşeng afirandin pêşeng çêkirin pêşengên civaka êzdî çêkirin bu zemînê rêxistina jina êzdî çawa tekoşîn bike jina êzdî çawa berxwe bide xwe rêxistin bike ez çûna wî dagirim ve şopa wî bimeşînim eğer çi qase jî dikim belkî ez nikarim bigim tiştê ku Mam Zekî kiriye ez nikam bigim lê ez soz didime gelê xwe soz didime civaka xwe soz didime hemû şehîdan çi qasî ku ez kanibim ez kam va xetê biparêzim